Xêr hatîn hevalê hêja û delal, dîsa em were vegeran parçeke vîdeoya nû û meqamekî nû. Îro em ê meqamê Nehewend bin. Meqamê Nehewend meqamekî xerbî ye, ew jî di folklorê me de jî ji hezarê sala ve heye, ev tişkî gelekî giring e. Û meqamê Nehewend xweşbûneke wê heye, heniyetek tê de heye û welê bi zikirete ve girêdaye, bes tiştekî xweş û şêrîn yanî ne nû dilê min ho tê şînê yan jî hezîn e yan jî dilşikandin tê de heye. Ne, meqamekî şîrîn û bi zikireyata ve girêdaye. Ji bo ku em kevin cewê meqamê de, em dikarin vê parça vîdeo hev re lê mezînin û em ê vegerin. Em binerin bê ka meqamê Nehewend bi çi rengî tê lêdan û bi çi îhsasî digihêne min ho. Bimînin bi me re heval hêja delal. Neçe bêriyê û keçkê tu ciwanî, xortî gundê me hemû şêvan in. Neçe bêriyê û keçkê tu ciwanî, xortî gundê me hemû şêvan in. Zanin tu rindî rewşa bahanî, zanin tu rindî keçê rewşa bahanî. Oho, xortek di gunde heye, hêjayê hêjayê, cîranê mala me ye, hêjayê hêjayê, ku ku wer min bixwaze, hêjayê hêjayê, law ku wer min bixwaze, hêjayê hêjayê, cîranê mala me ye, hêjayê hêjayê, dilê me ser te heye, hêjayê hêjayê, hêjayê hêjayê, hêjayê hêjayê. Siyane siyane kibroşkan berçemane, siyane siyane kibroşkan berçemane, çen sahlas paykete, çen sahlas paykete, körüne kirnek hame, körüne kirnek hame. Wekî hewedîtî hevalê hêja û delal meqamê Nehewend meqamekî xweş e welê henûn e. Tevlî ino muhawilan piçikî retim çêkim ji bo ku meselen piçikî welê melel tê de nebe yan jî cewekî welê xweş bê, cewekî ku hûn jî piçikî pê şa bin. Ev stranê ku min lê xistî ji mubtediîna re hê zû e. Kes loma ji min neke nebijê mamoste em nika welê bi elmin. Ev ê ha ne ji esfê re midayet e. Ev midayet e ji bo tu bikevî cewê meqam de mesela tu bikevî cewê meqam de. Feqet inu mêze tama meqamê Nehewend çawa ye temam. Niha feqet em ebada dibin. Ez dubare dikim inu feqet em ê dûrbûnê meqamata bin. Demê pêş de ez ê strana stranê herî hesanî ez ê binezlînim û ji we re bibastînim têliya bi dorê mi fa sol la sî do. Çawa min stranê kamîleten lêxin heta gotinê strana jî bi izna Xwedê ez ê daxim xatirê û zûtir bielmin. Lê ev ê han wekî ez ji hewe re dibêjim nêrîna min ev meqamat dûrbûnê wan muhimtirên strana. Ji bo ku di dûrbûnê de mirov dikare strana derxe. Bes di strana de mirov nikare meqama de derxe. Pir ku muhitê de winda dibe. Were yanî te te stran kîlê de tu hê nizanî meqamê çi ye. Ne baş e. Temam? Heval hêjan vegerin. Dûrbûnê wan li ser tembûrên bibin. Meqamê nehewend, hûn bixwazin ser kaxezek ji xwe re binivîsin, bi rastî çêtir be ji ber ku çi meqamê ku hûn dûrbûnê wan binivîsin yan jî ji xwe re bieşirînin ji bo ku hûn tê de winda nebin û her meqamekî ji xwe re lewnekî dên xatir hûn bêhtir li hewa xweş were. Temam. Do û rê dûrbûnek sax e. Wekî berî niha me şerh kirî, ez naxwazim çiqas car dubare bikim. Kesê ku bixwaze meqamata guhdar bike divê ji destpêkê guhdar bike. Destpêkê meqamê beyat me bir, meqamê kurdcî me bir, niha em meqamê nehewan dibin. Tevlî êne me piçkî wilê nav hev de me me meqamat dan. Heqê ecem û nehewan diwa belê şîbana ji bo xatirê ebad tê de bêhtir miyî bilmiyî tê xuyakirin. Lê hingî sebra hevalê min nayên heçiya hey meqamatê kurmancî dixwazê heçiya hey meqamatê yanî ku em em gelkî îstixdam dikin di jiyana me de ji wê ke me dest pê kir bi rengekî wile gelkî besît û me neeqidan û hê jî em ê ez ê vegerim meqamê ecem û ji wa re şerh bikim bi debt inu ji ecem meqamatî tir derdikevin ne inu Wallah wele ji ber xwe de ma ev bu'd ji xwe de hatiye. Ev bu'd ji ecem e. Hina bu'd nîzamê ecem e. Tamam. Em ser hewa dirêj nakin demê pêş demê behsê bikin. Em em dûrbûnê wan li ser tembûrê niha bibin. Neqeba do û rê de dûrbûnek kamil e. Ji bevilê heta perda siya. Do rê. Rê mî nîv bu'd e. Mi, fa, dûrbûnek kamil e. Fa, sol, dûrbûnek kamil e. Sol, la, nîv dûrbûn e. La, si, dûrbûnek kamil e. Si, do, dûrbûnek kamil e. Tamam. Heçî ji destpêkê me re meqamê beyat de hema teqrîben nefsa wê ye bes li vê dê me re rê zêde kir. Rê ribek elemetê zêde kir. Carê ha li vê dê û vê dê bû beyat, ma tebeqa nefse elemate. Niha rêya me ha te vê dê. Nîv elemetê zêde bû. Îzan bû do rê dûrbûnek. Rê mî nîv dûrbûn. Mî fa dûrbûnek kamil. Fa sol dûrbûnek kamil. Sol la nîv dûrbûn. La sî dûrbûnek kamil sî do dûrbûnek kamil. Do sî la sol fa mî re do. Tamam. Hûn jî mihawele bikin temrîn tê de bikin. Do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî re do do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî re do do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî re do do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî re do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî re do do re mî fa sol la sî do do sî la sol fa mî re do. Hûn jî tehedî bi xwe re bikin hingî hûn leztir bikin teban lezbûn ne inu baş e bes inu teliyê hewe divebin çûn û hatinê de û mîjî hewe jî gotî cihê wan hefiz dike destpêkê heta jorê hêdî hêdî dest pê bikin. Wekî min ji hewer gotî ev stranê ku min lê xistî ne inu welaha kerem ke lê xe ne a. Ev stranê feqet bes dikeve cew de û demê pêş de ez ê strana bibastînim bi izna Xwedê. Tiştekî piçûk heye jî ez dixwazim ji hewe re bêjim, di nehewen de taliya wê sî û do de. Sî carna jê nîv elemetê tê lê zêde kirin yanî wek wek cemaliyetê dî de. Wekî strana mamoste Ciwan Haco li vê dê. Strana Ay Dilberê lazîma wê. Sî. nîzamî li vir e. Bes mêzê nîv elemetê lê zêde bû hate vê dê û ev xweşbûnekî wile dîde yanî feqet ino lê weke tehwîleke wile menzerê dîde xweşbûnekî dîde. Vî rengî ha. Ev meqamê nehewend jî me îro bir, ez bi hêvî me gotî hewa jî te menfîetek jî dîtibe. Nefs sêva elemeta tê de herin werin û nêma wale û strana derxin wekî ku berî niha me şerh kirî. Belê hevalê hêja delal vî rengî hem gihan dawiya vîdyoya me û va meqamê nehewend jî hewa ebadê wê nas kirin, temrîn tê de bikin, piçkî sebrê bikişînin, lezê li strana nekin, stranê werin. Temam? Ev meqamê nehewend bû, meqamekî xerbî bû. Ez destê hewe gotî digirim û ez serkeftinê ji hewe re dixwazim. Ez bi hêvî me rojek were ku hûn ji min xweştir jî lêxin. Bijî ji hewe re bimînîn di xweşiyê de.